Dêrîk ez ê berê xwe bidim Qamişlo cem Birêz Hisên Silêman, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Hisên, eger tu dengî min dikî, ez ê careke din pirsa xwe dubare bikim. Me behsa vekirina nivîsgehên xwe, nivîsgehên we wekû PDKS û ENKS'ê me dikir. Partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê çawa li vê proseyê temaşe dikin? Belê, piştî biryara Encûmena Niştîmaniya Kurdî û her wiha partiyê ku di nav encûmenê de got ofîsên xwe vekin ji bo di rehetî kî li cem welatê me, cem welatiyê me û xelkê me peyda bikin. Belê. Piştî biryara Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye, me dest pê kir bi nivîsîngeha xwe ya Dêrikê. Roja sebtê heştê heyva Şubatê 2020 a piştî ku zêdeyê sê sala ew sê sala ev mekteb ev ofîs hatibî girtin çardê sisê 2017. Rastî cihê di rehetîkê li cem her kesekî ev ofîsê hanê têne vekirin û xelkê me jî roj bi rojê seredana ofîsê me bir bi bir dikin. Baş e birêz Hesên, yanî piştî vekirina nivîsgehan proseya gava duyem wê çi be? Kar, xişteya kar, yanî we cedwelek ji xwe re daniye ku hûn dest bi karê xwe bikin. Belê wekû li cem me piştî ew pêşniyara ku Mezlûm Ebdê êxist derxistî û meclisê jî Encûmena Niştîmanî jî bi dilrehetîkî li vê li vê pêşngeha meyzandî lê heta niha tiştek dî li ser erdê wekû terefê dîtir wekû PYDê wekû Tevdem tiştek pêşniyar nehatiye kirin bes ev nivîsîngehê hatine vekirin û em bi hêvî ne ku pêşerojên tên rojên tên ku gav li ser erdê jî bêne avêtin di navbêna encûmenê û di navbêna PYDê de yan Tevdemê de. Baş e, heta çi astê ev destpişxerî wê bi ser kefe û li ser erdê were cîbicîkirin? Ev li ser bîr û baweriyê her du aliya dimînin û li ser heger em her du alî li berjewendiyê miletê xwe vegerin, em ez ezîtiya xwe ya hizbî deynin alîkî, bi taybet aliyên dîtir. Ji ber ku sê cara me wa hev re rêkeftin kirine, rêkeftina Hewlêr yek, Hewlêr du, Dihok, Lê mixabin ew rêkeftin wextê digihane nîvê ava mezin di avê de dihatine berdan ne diçûne serî. Wekû di bin sêbera cenabê serok de dihate kirin lê carek dîtir em bi hêvî ne ku demek nû hatiye, wextek nû hatiye zerf êdî li me nasekinê, wext li me nasekinê divê em hazir bin ji gavê bê re û em berê xwe bidin berjewendiyê miletê xwe û xelkê xwe. Baş e, daxuyaniya dawiyê ya PYD'ê derxistiye derba yan jî piştî civîna ENKS'ê bi Tirkiyê re, bi Mewlûd Çewîşoglû û endamên Îtîlafê re, hûn çawa wê daxuyaniyê dinirxînin, dikeve xizmeta kê ew daxuyanî? Belê, ew daxuyane ku PYD'ê derxistî tê de dibêje bi zimanê erebî yehduf îla tensîf. Ne xirakirin. Dibêje tê di wê wateyê de ku ev bi destpêşxeliya Mezlûm Ebdê tê xirakirin. Lê em ê ne li wê bisekinin. Hê me wa ti rêkeftinê nû bi hev re nekirine. Heger em li hev û gotinê xiyanetê û texwînê bigerin, em ê ti car negihin hev. Ew diçûne Şamê. Kesekî me negot çima hûn diçine Şamê. Wextê em jî diçine li cem her kesekî, li cem Mewlûd Oxlu bê em roj çûne. Em çûne Wizara Xariciya Tirkî, em ji bo berjewendiyê miletê xwe çûne. Em çûne ji bo em xelkê xwe vegerînin bajarê Efrînê û xelkê xwe vegerînin Girê Spî û Serê Kaniyê. Ji ber ku ev Fesalên tundrew yê ku xelkê me mihacir kirîn, xelkê me penaber kirîn, em dixwazin ji ber ku ew girêdayî ne bi Tirka ve erê bi nav girêdayî ne bi Îtîlafê ve bes Tirk dikarin ku wa li cem wa bisekinin ev gava hanê gavekî cihê erênî ye lazim e PYD jî bi çavekî rehetiyê fikra vê Şandê ku çûna wî li Wizara Xariciya Tirkî û karê xizmeta miletê me bike, em karê xelkê xwe vekirin ser cih û mal û warê wan. Hûn nabînin birêz Hesên ku gef û tehdîd di daxuyaniya PYD'ê de heye? Ev gef û daxuyanî yek ji. Tebîetekî wa ye. Ew gef û daxuyaniyê ku kirîn jî em gelekî ser nasekinin ji ber zehmetî ji holê meztir û ji holê tehdîtir ji me re hatine dayîn lê mesleha miletê me li kwîdê bê em bizanin berjewendiyê miletê me li kwîdê bê em ê destê xwe lê bidin û em ne li tehdîda disekinin û ne li gefa disekinin dera em bibînin berjewendiyê miletê me û xelkê me tê de ne em ê destê xwe lê bidin û divê her derîk jî li pêşiya me vekirî bê em li ti deriya nesekinin. Berjewendiyê miletê me li kur peyda dibin em ê li wê derî bidin. Belê. Birêz Hisên eger em behsa mijareke din bikin, her dem û demekê de nakokî di navbera Amerîka û Rûsya de li deverên li herêmên Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Sedemên derketina wan nakokiyan çi ye? Para Rojavayê Kurdistanê yan jî Rojavayê Kurdistanê wê para Rûsya be yan jî Amerîka be? Mixabin Rojhilatê Foratê ku vê talî hatî navkirin, navê Rojhilatê Foratê ew parçekî herî ezîz ji Kurdistana Sûriye. Piştî biryara Donald Trump Reîsê Amerîka vekişandina hêzên xwe ji Kurdistana Sûrî, Bi rastî derbas bîna cêşê Tirkî li devera Girê Spî û Serê Kaniyê û ketina Rosa li ser xetê. Heger Rûs û hege Rûs dixwazin nîzamê vegerîne minteqê, Amerîkî jî poşmanî wê gava xwe bîn vegerane minteqê û û sirûşta deverê petrola wê, xaza wê, gaza wê dixwazin destê xwe deyên ser û nehêlin bigihê kesekî dîtir. Lê mixabin ez carekî dî dibêjim her kesek li vê deverê bike xwe deverê çi Emerîkî bin çi Rûsî bin illa miletê wê çi Kurd çi Ereb çi Xiristiyan çi nîzam çi muarda tiştekî me li ser erdê xelkê Sûrî nîne. Berjewendiyê wa li kê alî diçin her yekî berjewendiyê xwe diparêzê û kesekî haş miletê me nîne. Ji me jî tê xwestin wekû xelkên deverê çi Kurd, çi Ereb, çi Siryan, çi Kurd û Aşûr em destê xwe bikin destê hev de em yek helwêst bikarin devera xwe parêzin û bikarin xêr û xêratê vê deverê li xelkê vê deverê bêne belakirin. Baş e birêz Hesên te behsa berjewendiyan kir. Kîjan alî em bêjin Rûsya yan jî Amerîka bêhtir ji bo berjewendiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê kar dike? Heger em bên wê teşxîsê bidin, em ê hinekî ne zelal bin. Amerîkî dixwazin me û TEV-DEM'ê bikine yek, me û PYD'ê bikine yek, berê me bidine li aliyê opozisyonê û danûstandinê em nîzamê re bikin û roj dixwazin me û PYD'ê û me û TEV-DEM'ê wekû ez dibêjim wextê we dibêjim me yanî ENKS'ê me her dika lev bînê û berê me bidê Nîzamê, em herin cem rejîmê. Heger em vedigerin tesîra Rosa pitir li ser nîzamê heye. Tesîra Amerîkî heta hedekî li ser nîzamê ne. Lê pêşeroj esasa min Amerîkî yê pitir bikarin ji ber li aliyê Cinêfê, li aliyê destûrê, li aliyê levanîna Opozîsyon û nîzamê û di rêya Qewatê Umma Muttehîde re Amerîkî pitir di vî alî de yê serkeftî bin. Baş e. Birêz Hesên dawîn pirsyar ew e, herêmên ku niha di bin destê Kurdan de mane, çarenivîs wê çi bin, sînaryo wê çi bin? Ev herêmê mayî bin destê Kurdan de. Heger tevgera siyasî ya Kurdî ENKS'ê û Tevdem negihine tefahumekî, negihine rêkeftinekî, ev dever yê herin û tiştekî me namînê û ti li ser erdê em ê hemî bêne penaberekirin ji ber ku nîzam Recêm dixwazê vegerê deverê û rûs jî alîkar in di wê meselê de. Ya tê xwestin ku em bikarin kêmawkasiyek ku deverê borîn wextekî ji ser re derbas bîn, em bikarin hinekî şûn xwe ve bidin, em berjewendiyên miletê xwe bigirin û xwe bikine yek helwêst û berê xwe bidin cihê ku tê xwestin. Lê nerîna min ku cihê tê xwestin li Cinêf e, li cihê nivîsandina destûrê ye. Li wir pitir em ê bikarin armancê xwe pêk bînin. Gelek spas ji bo birêz Hisên Silêman, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.